Li Tirkiyê çend hevrikiya aliyan geş be ji bo bidestînana kursiyên zêdetir, ew hinde jî di kempînên hilbijartinan serokê aliyan bi awayeke tund êriş dikene ser yek. Di hilbijartina wê carê jî mîna hilbijartina heftê Hezîranê hevrikiya herî mezin di navbera akp û HDP'ê ye. Her li ber hindê zortirîn êriş li dijî yek didomînin û êrişên vê carê jî paş teqîna Enqerê tundtir bûne. Paş teqîna Enqerê, Selahedîn Demîrtaş, hizba AKP'ê û hikûmeta Tirkiyê wek bikujê vê bûyerê dide nasandin. Ehmed Dawudoglu Serokwezîrê Tirkiya di bersiva Demîrtaş de got, Ger bixwazî bizanî kê bikuje, zên de neynûkê bizane kê bikuje. Dawudoglu ewe jî got, Demîrtaş dixwaze xwe wek mînaka aştî bide nasandin. Lê belê li Pirsûsê xelk han da û 50 kes da kuştin û li Enqerê jî careke dî xelk han da û 100 kesê dî jî da kuştin. Gotinên Dawudoglu bê cihab neman û Demîrtaş ragihand, Li Tirkiya me serokwezîrek heye ku nizane daxwaza lêborîn li xelkê bike û bi nêrîna we gere em daxwaza lêborînê lê bikin. Û her weren got, Em wekû ewan kîne di dilê xwe de kom nakin ji bo ku mîna wan tolê hildin. Em di dema hilbijartinan û bi dengê xwe tola xwe hildidin. Beriya niha jî Dawudoglu êriş kiribû ser Demîrtaş û gotibû, Şerm li navê xwe nake, careke dî bi navê te gazî li te nakim. Ti jî navê te Selahedîn e û Selahedînê Eyûbî jî navê wê Selahedîn bû. Û Erdogan jî li ser teqîna Enqerê gotibû, HDP, DAIŞ, PKK û îstixbarata Sûriya dest di teqînê de hebûne. Li hemberî wî Demîrtaş bi Dawudoglu got, Li mamostayê xwe fêrî direvkirinê bibe, mamostayê te baş direwa dike û ti hêşta mîna mamostayê xwe pispor û şareza nînî. Dema ku ti direwa dike sor dibî û serçavên te diguherin. Lê mamostayê te her li ser pêyan deh direwa dike, Erdogan di bersiva Demîrtaş de gotibû, Komek diz û çete li derdora xwe kom kirine, ragihand. Demîrtaş kesek bêedeb e û ew xwe bo wê astê nizm nayêne xwarê. Û gotibû, Demîrtaş mîna bûkek lik di destê Ocalan û PKK de ye. Di heftiya çûyî dema Dawudoglu serdana bajarê Rihayê kir, bi xortan re got, Ger dayik û babên we jin bo we neînan, werin layê me, em ê bo we jinê bînin. Demîrtaş di bersivê de got, Axiftinek baş kiriye. Pêşniyar dikem vaz li siyasetê bîne û here bo bernameya hevjîniyê ku li televîzyonê tête pêşkêşkirin û xatircem be li wê derê serkeftî dibî û xêra wê jî zêdetir e. Çend hey beriya niha Erdogan amaje bi Nureddîn Demîrtaş, birayê Selahedîn Demîrtaş kiribû ku gerîlayê PKK'ê ye û wiha behsa wê kiribû, Birayê te nihe li kî derê ye? Demîrtaş jî gotibû, Ger armanca te Nureddînê birayê min e, ev nihe li Mexmûr û Şengalê ye û parastina wan kesan dike ku te DAIŞ ji bo wan rê kiriye. Midehek pêş nihe Dawudoglu ragihand, ew kesê ku teqîna Pirsûsê encam dabû me girtiye û radestî dadgehê kiriye. Demîrtaş di cihaba we de gotibû, Çan onê kesekê ku xwekujî kiriye û bedena wê perçe perçe bûye, onê bigirin. Îca serokwezîrek wiha bi aşkira direwa bo xelkê bike, êdî xelk hêviya çi lê bikin? Di axiftina herî dawiyê de dema Dawudoglu hişyarî da YPG'ê ku nabe li Çemê Firat derbas be, Demîrtaş got, Bila Dawudoglu bizane goştê hemû cûcikekê nayê te xwarin û YPG jî ew cûcik e ku goştê wê nayê te xwarin. YPG li Çemê Firat yê derbas be û te jî her li dûr ve bi ecêbgirtî lê binêre.